Dilhîn Ehmed li 25 ê 12 2016 tête rewanekirin bo nexweşxana Azadî li Duhokê û piştî çar rojan giyanê xwe ji dest dide. Mala xwezîrê wê dibêjin Dilhînê bi xwarina jimareka zor û heban xwe kuştiye. Lê kes û karên wê hevjînê Dilhînê û xwezîrê wê bi kuştina kiça xwe tometbar dikin. Teker kesek hebka bi xwe dibû nimûne, meselen dê me eydî wî peqî. Erê ma dê bo çi ev wêne a vêra pê wê ye. Ê dê vêra wê dê bo çi birîndar bî meselen. Yanî hema hemî kes dizanîn eve jî ev wêne a vêra destê wê ye. Eve xir eşkence ne meselen hebik xwarin em hemî hemî beşa zanin meselen heke hebka bi xwe jî ma dê bo çi hebka xwe. Erê ustê wê jî şikestî. Heke hebka bi xwe. Kesûkarên Dilhînê dibêjin ku termê kiça wan neçûye pizîşkê dad. Lewma wan skala tomar kiriye û rezamendî ji dawakariya giştî li Hewlêrê înaye da ku gorê wê bihête kolan û pişkinîn bo termê wê bêhne kirin bo zanîna egerê mirinê yê dirust. Belê dadgehê ew çende red kiriye, eve jî bûye eger kesûkarên Dilhînê boykota rûniştina dadgehê bikin. Em virika dadgeha kiça min e, em daxilî vê dadgehê nabîn. Çunkî biryar Ne ya wan mesleheta me da nîne. Eve sal û nîve kiça min hatiye mehkema wê ye. Eve sal û nîve em pê ve. Ya duê jî bu çi bariya me pê nayet min emir îna ji Wezaret el-Edl ku qebrê wê veken refet kir. Ya duê jî me şahid birin babo nebriye tibbil edlî şahidiya me jî bi çi hesêb nekir. Ber vê yekê edalet vê dirkehîne em nayêne di vê mehkemê de. Û ew ê dibêjîtin ez xudan desthilat im û hizb min nade te bike. Berpirsên mezin ê pişta min. Babê Dilhînê dibêjî dadgeh ya bêlayen nîne belku li jêr kartêkirina berpirsan de ye. Her wisa diyar diket ku ji layê Xezîrê Dilhînê ve çendîn caran gef lê hatîne kirin. Dadgeh na bêlan e, layêne me dayîne, ya edaletê nîne. La bes layê Mesûla daye. Bijî ez desthilat im, hizb min nade te bi te. Xezîrê wê, bavê muttehemî. Dev me mitrîniştî min û dê bêje xizmê xwe xwe bêdeng an dê an dê wî berze kem. Ev ve jî got bû. Û telefona mirovê min kiribû, tehdîd dabû newa, mirovê min jî hatin tehdîd dane min. Got dê kurê te kujin û xudan desthilat in û te rakêşin û. Piştî birêveçûna dadgehê biryara azadkirina tometbaran hate dan ku ev çende jî ya pêşbînîkirî bû ji layê malbata Dilhînê ve. Ev rike li 29 î pênc roja axirê ya dadgehê bû. Qenaet bû mehkemê çênebû dîfon edîlêt hatine arestekirin dijî birîkarderêt min. Qenaet mehkemê pê neîna. Çinkî kêm bûn, her cihê şikê bû, şik ji mesleheta muntehemiya hemî gava, şik ser birî karderê min bû. Qenaet mehkemê pê neyna û her sê ser qanûna 42 sala 2004 hatine azadkirin. Dilhîn xwedana du zarokan e berî sal û nîva we xer kiriye. Her çende dadgeha wê bi dumayîk hat belê ew guman her mayne yên ku xelkî li ser mirina wê heyîn. Amed Birîfkanî, Kanalê Osmaniyê Peyam, Duhok.